Di mijareke din de Tevgera Çand û Hunera Demokratîk a Mezopotamyayê bi daxuyaniyekê projeya zarokan a Zarhunera Havîn di bin dirûşmeya Em ê xwe fêrî xweşikbûn û zanistê bikin ragihand. Di daxuyaniyê de hat gotin ku armanca projeyê bilindkirina asta hunerê li cem zarokan e û dê proje 1000 zarokî ku ji temenê wan 7 heta 14 salî be di nav xwe de bihewîne. Her wiha hat diyarkirin an jî atolyeyên projeyê dê li bajarê Dêrik ji bo zarokên Serêkaniyê yên li kampa Newroz, Rimêlan, Til Koçer, Qamişlo, bajarê Girbawî û Hesekê pêk werin. Di projeyê de dê perwerdeyên wênexêzî, şano, muzîk werin pêşkêşkirin. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku projeya Zarhunera Havînê di dê di yekê Hezêranê de dest pê dike û 15 meha Tebaxê jî bi dawî dibe. Di nav xwe de dihewîne her wiha di beşa şano wêne bi taybet û di hin bajaran de beşê muzîkê lê zêde dibe. Armanca me ya sereke ji vê projeyê ew e ku em. Proje jî wek xwedî derketin li nameya Rêber Apo, Rêber Apo nameyek ji bo zaroka şandibû. Ew nameyê jî got gerek zarok xwe fêrî xweşikbûn û zanistê bikin. Me jî di bin vê dirûşmeyê de me ev proje dest pê kir got em zaroka fêrî hunerê bikin, fêrî piranî giş xwe beşê hunerê ne. Ez bêjim resm e, muzîk e, govend e, şano ye. Gelek bajar hedef girtine. Ew bajarana jî Dêrik, Rimêlan, Tilhemîs û bajarê Qamişlo, Gurbawî. Yanî gundê Girbawî hedef girtî û ji xwe bajarê Qamişlo jî, penaberê Efrînê jî û bajarê Hesekê û bajarê Kobanê û Reqayê. Hejmarê zaroka bi giştî me xwest em 1000 zarokê hedef bigirin bi rastî. Em wa fêrî hunerê bikin. Ji xwe armanc jê jî yanî Yanî rast e û xwedî derketin ji nameya Rêber Apo û him jî ku em bi rastî jî em va zaroka di dema dema wanî vala de em bêjin atletî seyfa wa de em tiştekî baş bidin wa.